Di bingeha. Paradîgmaya. Civaka demokratîk. Ekolojîk. Û azadiya zayendî de. Ji bo Sûriyekî demokratîk. Û Kurdistanekî azad. Hevalên me her kes di mewziya de bûn, her kes di şer de bûn. Cebhakî pir xurt û pir dijwar vê fetra ku hat jiyankirin. Hevala jî di vê fetrê de, di vê dema ku wisa her hêlê de dijmin saldiriyê xwe hebûn, her hêlê de şer bû li her derê, hevala li vê derê di nav wê germahiya şer de, di nav wê berxwedaniya ku hevalê me di mewziya de dikirin, hevala ev dewre xwe bi dawî kir. Tabî evaya jî manakî xwe pir giran û pir mezin ji bo me heye. Tabî hevalê me li aliyekî şer dikin, li aliyekî din jî em xwe amade dikin. Ji ber ku şerekî wisa yê di navbêna şev û rojekê de xilas nabe, zû bi zû bi dawî nabe. Mecbûr e em xwe di nav vî şerî de jî em xwe rêxistin jî bikin, em xwe amade jî bikin, em xwe perwerde jî bikin. Sax bê! Sax bê! Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Du, yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Yek. Awazên Kurdistan li ser meqamê Rojava ji nav awazên Kurdistan li ser meqamê Rojava bi xweşiya dengê sakînan dixwînin merşa YPJ. Silto hela war televîzyonê binêrê wa esker derketin. Çi derketiya? Law ji wan bên YPJ, PPJ, PKK. PPJ çi ye Remo? Law esker in esker in vanê himberî çeta şer dikin. Waw ez nû guh dixistim Remo.